Qonaxa sêyem ji operasyona li Kampa Hol ya DAIŞ'iyan êdî bi dawî hat. Operasyoneke gelekî mezin bû. Di operasyonê de hemû beşên cuda cuda yên kampê ji aliyê hêzên emnî ve hatine kontrolkirin, pişkinîn çêbû. Gelek çek, teqemenî, mayîn, bombe, kemerên bombekirî di hucreyan de ya jî di wan konan de hatine dîtin, hatine desteserkirin. Gelek endamên şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê jî hatine girtin. Di nava wan de binêrin kî hebûye di nava girtiyên DAIŞ'ê de. Emîrekî DAIŞ'ê hebûye ku berpirsê şaneyên veşartî bû di nava Kampa Hol de û Kampa Hol û derdorê navê wî çi ye? Ebû Sufyan El Luhêbî ye. Her wiha berpirsê belavkirina fikr û bîr û baweriyên DAIŞ'ê jî li nava kampê ew jî hatiye girtin. Ew jî Ebû Ebdul Hemîd e. Ew li di nava kampê de wî çi dikir? Zarok, jin, kesên li kampê bûn ders didana wan. Îdeolojiya DAIŞ'ê di nava kampê de belav dikir û bêguman ew jî ji aliyê hêzên asayîşê ve hate girtin. Piştî 11 rojan ji operasyoneke berfireh li nav Kampa Holê, Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlehiya Navxwe ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand ku qonaxa sêyem a wê operasyona bi navê Mirovahî û Ewlehiyê bi dawî hat. Di operasyona pişkinînê de hêzên HSDê, û Esayîşê bi piştevaniya Hevpeymaniya Navdewletî 85 endamên şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê girtine. Her wiha pênc tunêl jî ji aliyê hêzên hevbeş ve hatine jinavbirin û dest li ser tibabek çek, piştîneyên bombekirî û cebilxaneyê jî hatiye danîn. Derbarê çawaniya derbasbûna çekan bo nav Kampa Holê, Welîd Çolî lêkolerê Navenda Feratê ji Rûdawê re got, ew çek ji navçeyên li jêr destê Tirkiyê û grûpên çekdar digihine nav Kampa Holê. Mesela holê ne mesela însanî bi dereca yekemîn ana bûyî wek kampekê perwerda xwe tê di bi rengekî fermî û çeka xwe jî tê tîn û ew çekê gi tên jî asasen çeka eskerî gok derbasî îndirê holê dibe asasen pirayê wan ji aliyê ji hêlên yanî herêmên dagirker ji dewleta Tirkî va fesaila ji wê de tê zêdeyî wêna jî Yanî ev emeliyatê ku Tirkiye ê hewayî ku Tirkiye pêk tînin di vê de di ew ya jî amilekî gelkî xurt e ku ev xelaye û ev sê kuçên DAIŞ'ê ku yanî karibin tewasilê bi hevdûr bikin û karibin xelelekê di holê çêkin. Çolî got jî ku Hevpeymaniya Navdewletî ji ber rewşa Kampa Holê berpirsyar e û pêwîst e bi erkê xwe rabe. Li gorî dîtina me em dibêjin nû hêzên Tehalfa Navnetewî ew jî berpirsê vê meseleyê, berpirsê vê pirsgirêkê bi rastî ku bêtir mesûliyatê xwe bi yanî pêk bîn yanî. Em dizanin ku wek heta lêkolînê ku me çêkirin di dirê holê de jî yanî me li gorî dîtinê me me dît meselê teknîkê di gelekî lewaz bû, di mesela hîrasetê di gelkî lewaz bû yanî bi hacetî ku muraqeba gelkî xurt Li ser holê çêbû ji bo mesela li bo tevgera van xelayê DAIŞ'ê him ji ê hundir û ê ji derve dijî. Li gorî amarên herî nû 51,000 kes li kampa Holê niştecî ne ku 8,000 ji wan jin û zarok hilgirên regeznameyên 60 welatî ne. Li gorî van amaran rûbera kampa Holê ji ya piraniya bajarokên Rojavayê Kurdistanê ferehtir e. û hejmara nişteciyên wê jî ji ya piraniya bajarokên Rojavayê Kurdistanê bêhtir e. Loma li gorî çavdêran, hebûna vê kampê ku jin û zarokên çekdarên DAIŞ'ê li xwe digire, li navçeyeke tijî alozî, nakokî û destêwerdanên serbazî û emnî yên navherêmî û navdewletî metirsiyeke pir mezin e li ser ewlehiya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û tevahiya navçeyê jî. Hisên Omer, Rûdaw. Em behsa operasyona li dijî kampa Hol dikin. Her demê jî em. Kampa Hol tînin rojevê ji tînin bîra we jî bêguman ji ber ku bi rastî kampeke gelekî metirsîdar e. Girtiyên DAIŞ'ê tê de ne, zarokên DAIŞ'ê tê de ne, jinên DAIŞ'ê tê de ne. DAIŞ'iyan li wê derê mehkeme ava kirine. Xelkê digirin, îşkence dikin, mehkeme dikin, edam dikin, dikujin. Yanî ji ber wê yekê jî Kampa Hol bûye belayeke mezin Li Rojavayê Kurdistanê ji xwe Kampa Hol girêdayî Hesekê ye, parêzgeha Hesekê ye. Ji ber wê metirsiya li nava Kampa Hol, Rêveberiya Xweser, Asayîşê, HSD, YPG, YPJ hemûan bi hev re li wê derê dest bi operasyonekê kirin. Qonaxa sêyem ya operasyonan min got bi dawî hat. Di vê qonaxa sêyem ya dawî ya operasyona li Kampa Hol, asayîşê asayîşa asayîşa Rojavayê Kurdistanê jineke Êzidî bi navê Kovan Îdo Xorto ku berî 10 salan di sala 2014 de DAIŞ'ê ew revandibû, rizgar kirin ew du zarokên wê. Kovan Îdo ji gundê Herdan bû, gundekî girêdayî Şengalê ye. Roja şeşê meha Şubatê yanî duh 2024 Qonaxa sêyem ji vê operasyonê êdî bi dawî hat. Lê operasyon bi dawî nehatiye, operasyona li nava Kampa Holê wê berdewam bike. 27 meha yekê 2024 ev operasyonê hatibû destpêkirin, vê operasyonê dest pê kiribû. Di encamên qonaxa sêyem ya operasyonê de binêrin çi çêbûye. 85 Endamên şaneyên veşart yên DAIŞ'ê hatine girtin, hejmarek çek û teqemenî hatine desteserkirin, heşt kilaşnîkofin û çar mayîn in, binêrin ev nava kampa hol bûne. Du kemberên bombekirî jî bi DAIŞ'iyan re hatine girtin, herwiha heft qumbile, narîncok, 25 Fetîlên teqandinê yên Molotov jî hatine girtin. Hejmarek madeyên hişbir ku li nava kampê de bûne, DAIŞ'ê ew jî birine, girtine. Ya din DAIŞ'iyan tunel jî kolandine di bin kampê de. Hêzên asayîşê pênc tonel ji nav birin. We dît yanî binêrim ji we re gotin, min ji we re got ku çiqas li wê derê yanî DAIŞ'ê DAIŞ li derve dewleta wê nema, ji xwe re dewleteke biçûk di nava kampa Hol de çêkiriye. Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî 15 kamyonên madeyên lojîstîkî ji çîmento, ji pêdawîstiyên pijîşkî, ji kelûpelên leşkerî, ji xwarin û vexwarinê bi riya deriyê sînorî yê El Welîd ji vê derê ji Herêma Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Ew kamyon çûne bingeha Hevpeymaniya Navdewletî li navçeyê Tilbeydar li bakurê bajarê Hesekê. Di vê dema dawiyê de ew bingehên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê rastî gelek êrişên milîsên ser bi Îranê ve hatibûn. Grûpa ku êriş dikir û êriş dike jî navê wê El Muqaweme El Îslamiyê li Iraqê ye. Ew jî hêzeke Iraqî ye, Şîe ye. Îran piştgiriya çekdarên wê grûpê dike. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî UN ji Rûdawê re got ku ew ji zêdebûna aloziyên di navbera Amerîka û Îranê de gelekî dilgiran in, dibêje, Metirsiya zêdebûna wan aloziyan heye û alozî çiqas kûrtir bibin wê bandoreke xerab li ser ewlekarî û asayîşa Rojhilata Navîn jî çêbike. Ji ber wê dixwaze daxwaz dike ku êdî ew aloziyên ku di navbera Êran û Amerîka de hebûn hene nemînin. Dizanî her weke min got em dilgiran in derbarî pêşveçûnên aloziyên ku em dibînin. Her wiha metirsiyên berfirehbûna van aloziyan, bi taybetî piştî êrişên ser Sûriye û Iraqê. Tevî êrişên li Deryaya Sor û Yemenê, tevahiya wana rewşekî gelekî hestiyar in.